Derbarê baranbarînê li Dihokê bi şêweyekî giştî ku bizanîn rêja baranbarînê çend bûye, aya ev barana ev sale barî bûye sedemê vejandina bendavan û pondan li Dihokê. Berêz Ferhad Tahir rêveberê bendavê Dihokê şêweyekî rasta xwe dê digel me dabîtin ji Dihokê. Berêz Ferhad hêvar baş tu bi xêr hatî. Hatina vê baranê bi dilê hewe bûye, yanî şiyaye vejandinekê ji bo bendavan dirust biketin. Êvar baş kak Ebas, berî ez bersiva cenabê te bidem serexweşiyê li kes û karê xwe û xelkê xwe xweştivî xêzanên wan qurbaniyên bûyne egerê yanî giyan ji dest dayî ji derencamê ev karesata sirûştî eva li qeza Çemçemal çêbûy. Serexweşiyê xwe li wan dikeyn her dîsan jî ew xelkê zerer û ziyan vê ketî ku xelkê me yê xweştivîne hîvî dikeyn Xwedê Teala dubare bû tewîz kete ve û her dîsan jî hikûmeta Herêma Kurdistanê ekîd serokatiya cenabê serokê hikûmetê qerebûya evan xêzana dihête kirin ve. Belê ekîd karesatên guherînên keş û hewayî hindek cara karesatên mirovî jî lê dikevin ne bi tenê bijîn başiyên xwe hene. Lewra jî eger min divêt ez data behs kem li Herêma Kurdistanê bi giştî çend rojê çûyî de pêleka baş ya baranbarînê hatiye. Ev ê jî derencamên wê yên baş jî hebûyne bi rastî bi nisbet kogehên bendava. Eger behsî parêzgeha Duhokê bikem û berawirdiyeka par sal gel ev sale bêjîn, li sinorê parêzgeha Duhokê li dîf ew datayên berdestê me ku hatîne tomarkirin li wêzgehên keşnasî li sinorê parêzgeha Duhokê bi giştî û ew wêzgeha taybet eva me li bendava Duhokê hey, rêja baranbarînê ya par sal ku têkrayê hemî ew wêzgehên berdest nêzîkî 84 milîma bûye, ev sala de heta evroke geştiye 180 milîma, kewata rêjeyeka baş ya baranbarînê wekû jimare, wekû data, amancê yanî amancên wê gelek baştir in ji par sal. Ji ber hindê jî verêja varanbarîna ekîd astê wê di nav bendava de zêdetir lê hatiye ji salên çûyî wekî bêjin. Bi nisbet bendava Duhokê ku bi rastî jî min divêt ez amaje pê bidem, li bendava Duhokê zêdetirî 8 santîma astê avê bilind bûye ji destpêka werzê baranbarînê heta nuke. Li bendavên dîtir wekû bendava Xines nêzîkî 4 metre astê avê bilind bûye. Bendava dî me heye bendava Keşkane ku nêzîkî 3 metre û nîva astê avê bilind bûye. Bi giştî ev pêla baranbarînê li hemî bendavê di Kurdistanê kartêkirinê wê li ser kogehkirina avê û encamê wê erênî bûyne. Li sinorê Kurdistan Te amaje pê kir te got tê hêşta ev sala berawird digel par sal rêje baştir bariye yanî bendav baştir vejandin tê de hatiye kirin yanî aveka baştir kom bûye. Di demên dahatî de eger ev baraneya berdewam bîtin metirsî li ser bendavan hene van bendavên ew li sinorê Duhokê li gorî ew dîvçûnên hingû kirî. Yanî xelk xwe biparêzîtin li çar rexê bendavayan ne. Kak Ebas, em hemî gava amaje deyne hindê demê dirustbûna an jî pêşbînî tête kirin ku baran barînê baş hebin, vica bi çi rêje bîtin, ekîd em hemî gava 40 sinorê parêzgeha bî 40 ser astê Kurdistanê bît wekû hikûmeta herêmê em amojgariya deyne xelkî ku xwe dîrken ji dewroberêt rêrewêt rîbara an jî ew cihêt metirsiyêt lafawa li ser hey ji ber wê hindê ku da giyanê wan ayê bi silamet bîtin bi rastî zêde barî hindê Kak Ebas min divêt amaje bi hindê bidem ku êk ji kartêkirinê di guherînê di keş û hewayê ew e ku rêjeyeka baran barînê di zor dem di maweyekê kurt de têtin. Lewa jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybettir jî behs kem di kabîna nehê de û hemî dîdga û rûyayên cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî ew bûn em çawa xwe li gel van guherînê di keş û hewayê guncînîn. Êk ji wan rêka wan biryarê saxlem ku hatiye dan ew e ku hemî ew pond û bendavê yanî evê mayne nîvero bihêne timam kirin. Lewra jî. Rêjeyeka geleka baş ya bendava kogehan yanî pondan di serdemê kabîna nehê de hatine timamkirin. Bi wê hindê ku metirsiyên evan lafawa li ser wan bajêra an wan ciha kêm ken ev ê ku pêşbînî tête kirin rêjeyeka zora baran barîna lê bêtin. Derencam jî ew bû bi rastî yanî bêjîn li Herêma Kurdistanê zêdetirî 25 bendavan û keme hene. Çar şiwa bendava bendavêt mezin in û 21 bendav jî bendavên mamnawend in. Ev e ji bilî pondan. Tenê eger behsî ponda bikem ku Rêveberiya Avdêrî li parêzgeha Duhokê îdare awa diket, me bi tenê li sinorê parêzgeha Duhokê 60 benda 60 pond hene. Ku ev e hemî ew babet in ne ku bi tenê bo Bijîn kogehkirina avê têne bikarînan ji ber ku cuzekê wan jî belê. Zor baş e kak Ferhat. Te got ku çend bendavek û çend pondek li sinorê parêzgeha Duhokê hene taybet di kabîna nehê de îtir foksa taybet cenabê serokwezîran li ser vê yekê bû ku bendav bêne dirustkirin, pond bêne dirustkirin bo vê çendê vejandinek di kertê giştûgalî û geştyarî de bête dirustkirin. Yanî hatina baranê di demên dahatî de û îtir tijîbûna wan bendavane wan pondane, yanî dê şê bijî sala bêtin ji qeyrana hişkesaliyê em dê qurtar bîn. Yanî cotyar dê şên sûdê ji van bendav û pondane wergirin. Kak Ebas, par sal ser astê Iraqê xirê werzekê gelekê bi zehmet derbas kir. Ji ber ku Qeyrana kêm aviyê hebû li hemî Iraqê bi giştî û em jî me divêt me nevêt cuzekîn ji weko Herêma Kurdistanê li gel xezînê Iraqê digirêdayne ku bendavêt me jî li Herêma Kurdistanê astê avê gelek da keft bû ji ber ku bo meremêt ava vexarinê bo meremêt çandiniyê hatibûne bikar înan. Ekîd eger ez bo te bersiva pisyara te bi kurtî bidem Di van sê rojê çûyî de ku ev pêlên befir barînê û efwen baran barînê hatîn, li bendavê Herêma Kurdistanê di mamnawendo mezin, tinê zêdetirî 100 milyon metrê di sêcayê di avê hatiye kogehkirin tê de. Ev e ku beşekê here zorê van bendavê di mamnawend jî serrêj bûyne. Ev e bi tinê min ew got ewa hatiye kogehkirin. Ekîd ev encame an ev jimareye dilxweşker in Ku eger hat û çû û pêşbînî tête kirin, ev sala de werzê baranbarînê baş bîtin. Her sala werzê baranbarînê baş bît, nisbet me wekû bendav, ekîdê dahatekê baştir hête di nava bendavêt Herêma Kurdistanê de bo wê hindê bişeyn di werzê havînê de îdareyeka baştir bikeyn. Hem bo ava vexarinê jî û hem jî bo kertê çandinê. Em pîviya hindê ne ku îşala ev sale saleka baran bîtin, bo wê hindê bişên kogehekê baştir hebît, Bo wê hindê havîna bihê de bişên îdareyeka baştir bikeyn bo hem ava vexarinê jî û hem jî bo kertê çandinê di nava bendavê di Herêma Kurdistanê bi giştî û yê sinorê parêzgeha Duhokê bi taybetî jî. Kak Ferhan min hediviya vê pirsyarê bikem yanî ev ava bendavan û ya pondan dema tête kogehkirin û xirvekirin yanî dê şên bo ava vexwarinê jî bi kar bînin? Belê ekîd eger ez behsî bendava Duhokê bikem, bendava Duhokê heta ev sale jî hate bikarînan bo ava vexarinê ji ber ku jêderekê lawekî ye ku ji ber ku rêveberiya ava Duhokê û ava dewrûberên Duhokê projeyên xwe yên taybet ê ava vexarinê hene li ser rîbarê Dîcleyê em bêjîn. Belê bendava Duhokê heta ev sale jî Dibêjim zêdetirî 13 gerekên parêzgeha Duhokê ku her demê rêveberiya ava Duhokê pê tivît bîtin, av tête dabînkirin ji bendava Duhokê. Ekîd pond jî eger neşên weko pêtivî bo ava vexarinê bihêne bikarînan, ew meremeka dît têne bikarînan, ew jî meremê çandiniyê ne bo bijîn deverên cuda cuda an jî bijîn gundên cuda. Ya ji va herduka giringtir Kak Ebas bi rastî jî ew e ku babetên metirsiyên lafawa ye ku êk ji karên serekî yê di bendava an jî dirustkirina cihê di bendava û ponda ew e ku tu hewl bidey metirsiyê lafawa li ser bajêra kêmtir lê bikey. Zor baş e. Berêz Ferhat Tahir, Rêveberê Rêveberatiya Bendavên Duhokê, bi şêweyekî rastixwe li Duhokê digel me bû. Gelekî spasên her hebin.